Ev rike ku Rêveberê Bergirî Şaristanî dîf biryara Wezîrê Navxwe herwisa biryara parêzgeha parêzgarê Duhokê ku çendîn rêveberî di kombûnê de amade bûn, biryar hate dan holên dawatan ev ên yarîn agirî bi kar tînin, ev holên girtî ştî holên findeqa hindek holê diyê tên wekî kafiyane her holek yan cihetekî girtî yarîn agirî bi kar bînîtin. Ev cihete dê êne sizadan. Naçî bi hîç rengekî yarên agirî di nav cihetên girtî de bêne bikarînan û bêne helkirin, darîdanên agirî peyda nebin. Wekî holên şehiyana û lazim e du dergeh û pitir lê hebin, yanî sê dergeh lê hebin, layenê kêm be û dergehê tu ew bin ku eger kareb çû jî bi otomatîkî vebibin, bi kareba yedek hebîtin. Sîstemê agirvemrandinê di nav hemî findeqa de, di nav hemî panzînxana de, di nav hemî otêla de, Nav hemî rêveberiya de hebîtin. Ev avahiyên pîş û peleq dor ma dor heyî mihetên karebê, kempên awara lazim e hemî bêne paqijkirin, ne agir berbîte pîş û peleqî û ev kempên awara yan jî ev panzîxane bêne sotin. Her wisa malî din karebê lazim e sîstemê agirvemirandinê yê otomatîkî tê de hebît. Tankê twa bêne cudakirin ji serçawên evên yên metirsî. Wexta rêdanek agirî peyda bît otomatîkî ev xwe kontrol ser bête kirin. Çendîn biryarê giring ku ji layê vê lijnê ve hatîne derêxistin, taybetî xaza LPG lazim e ev kesê xaza LPG danin ev kompaniya ew bin destîriya yasayî hebîtin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev trombêlên xaza LPG bi kar bînîtin çendîn rênima bi wan jî hatîne diyarkirin ku ev hemî dêne cêbecêkirin, her şevruke dêne cêbecêkirin.